Roja sêşemê şandeyeke ji parlamenterên Partiya Karkiran ya Brîtanya Goodnav wan de endamê civaka jorîn Maurice Gelsman şande ser sê rojan li Qamişlo û Kubanê dirêj kir û birêvebirên Kurd re hevdîtin kirin. Di dawiya serdanê de roja pênşemê li avahiya desteya têkiliyên derve li Qamişlo şandeya Brîtanî û desteya karûbarên derve prêskonferansek li darxistin. Em ê mêvandariya civînekê di parleman de bikin bô ku dengê we bê bihîstin. Em hatin û me Asûrî dîtin, Ereb û Kurd dîtin û da ku em bizanin danûstandinê we ji bo jiyanek hevbeş û qazanca gişt layene ye. Mijara Efrînê mijara sereke bû. Pêrê jî ev rêveberiya Xwesara Demokratîk a guhatî elan kirin projeyê Federasyona Bakurê Sûrî. Hevseroka Meclisa Damzirîner ya projeya federalîzma Bakurê Sûriyayê Hediya Yusuf ji bo dengê Amerîka da zanîn got ev serdan pir giring bû. Hatina vê şandeya Brîtanî li Rojava bi serê xwe bersiveke ji bo rewşeheyî ku hêzên koalîsyona navnetewî û em bijin devletên yên sereke niha dixwazin kî ji vê rewşeheyî re jî bibin bersiv ji bo wêna jî hatina vê şandeyê naskirina tecrübeya Rojava di milê siyasî de projeya me ya federal deman wextê de zor û zehmetî ku niha herêmê me êrişên ku ser hene rewşa gelê me ya Efrînê sîstema me ya demokratîk ji wana re pir wek dibêje cihê dîtinê ye û ji bo naskirina vê û piştgiriya vê di pêşerojê de li ser vê esasî ev hatinekî pir giring bû û wana di hevdîtinê xwe de jî da nîşan dan. Li aliyekî din endamê hevbendiya Kurd li Sûriyayê Nesreddîn İbrahîm ji bo dengê Amerîka got ev serdana şandeya Brîtanî gavek baş e ji bo danasîna projeya Bakurê Sûriyayê ji bo civaka Brîtanî. Gotin goyê na serdana pêşîviya taliyê jî bê û nêzik jî em ê wa dozawa bikin hûn jî serdana me bikin li Brîtanya û wê têkiliyê me berdewam bin û heta got xewilo nebînin em jî winin hûn jî em in. Piştî prêskonferans hate qedandin şande berê xwe da deriyê Sêmalka ya Godo li rastî êrişeke topan ji aliyê artêşa Tirkiyeyê hatibû. Wê şande derbasî herêma Kurdistanê bibe û ji wê derê vegere Brîtanya. û li gorî şandeyê ew ê careke din bizî virin Rojava û di şandeyeke di asteke bilindtir de. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.